guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja bi beşeke nû a qehwe felsefeyê em dîsa li pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsa li pêşberî we ne. Murat merhaba ji te re jî. Merhaba Sezgin. Çawayê çîtkê rewşa te halê te. Sağ bî başim tu çawayê. Sağ be her hebî. Weke ku heft sale me hevdûnê tiyem me Erê hev dipirsin. nizam çima war bûye. Gede çawane, malbat çawane. Başin destê te maçî dikin zarok. Xwedî wan bêle. Murat, em bikevin av mesela xwe. Kevin. Me guhem de hev bipirsin, wan me de hev pirsî bese. Murat, ev çend beşin em qala serdema navîn dikin. Ya meret carekê de jav qas cidî nabiya. Em profesyonelin Sezgin Tamam. şikerem axure. Erê. Me got ev çend beşin em qala serdema navîn dikin. Dîroka wê şert û mercîn serdemê taybetmendiyên felsefeya serdema navîn. Hatta di bernameyê berî de jem ketibûn du bersiva pirsa bê çima serdema navîn wek serdemeke tarî tê binavkirin tejmer vê meselê ravekiribû. Nîqaşeke wer heye, yani tu zanî binavkirineke wek Dark Age heye. Belê. Me hinek qala sedemên wî kir û wek îdayên li hemberî vê binavkirinê jî me kir. Belê. Yani hêvî dikim ku di hişê guhdaran de wek pirsek çê bibe û li gorî berê xwe bidin xwendinê. Ez dibêm kêm zêde li ser serdema navîn û li ser felsefeya serdema navîn me ji bo guhdaran çarçoveyek danî. Yani belê Sezgin, gava li her sê bernameyên berê em dinêrin ji bo felsefeya serdema navîn baş bê fehm kirin, ez dibêm me kêm zêde wek bingehek ava kir, nexşeyek me çê kir. Serdema navîn kînga dest pê dike û kînga bi dawî dibe. Di serdema navîn de şert û mercên siyasî, civakî, dînî çi bûn, tedî me li wan mêze kir, ev şert û merc ne pir şert û mercên baş bûn. Dilê me re ji dinyayê sardibû. Taybetmendiyên felsefeya serdema navîn çi bûn, yani em hinek li ser vana sekinîn, êdî ez dibêm piştî vana hêdî em dikarin bikevin nav felsefeya serdema navîn. Ma heta anha neketibûn nav felsefeya serdema navîn. Ya ji xwe mijara me, yani bi tevahî felsefeya serdema navîn e, lê çawa bêjim divê ji bo destpêkê bingeheke be. Ji bo felsefeya serdema navîn baş bê fehm kirin, ji bo nêrînên filozofan baş bê nirxandin, gere em hinek tiştan zanibin. Pêşhaziriyekî lazim e. Yani hema em bêjin ettehiyatu çawalêhatu o bikevin nav felsefeya serdema navîn nabe Sezgin. Êde baş e wek te got em bi her sê bernameyên berî li ser felsefeya serdema navîn Ev felsefeya serdema navîn pir zor gotin. ya nizam em kim bikin ya Sene nizanim. zahmet ew jî nayê fehm kirin. Li ser Gotina te birî Na biborin. na rica dikim. Wek te jî got Heqê xwe helal bike. xweş helal be. Li ser felsefeya serdema navîn me çarçoveyeke danî bû di her sê bernameyên berê de. Di nav vê çarçoveyê de em ê îja qala kîjan mijarî ya mijara bikin. Te dî te got em ê hêdiyê dî bikevin nav felsefeya serdema navîn. Di nav felsefeya serdema navîn de bi awakî kronolojîk pêşiyê kîjan nêrîn çi derkeve pêşiya me? Pêşiyê divê em felsefeya serdema navîn li gor mijaran dabeş bikin Sezgin û ji hev veqetînin. Ez dibêm di bernameyên berê de hinek min qala viya kiribû bi du sê hevokan, îjar em dikarin bi kurahî bikevin navê. Di felsefeya serdema navîn de em ekolên cuda dibînin. Felsefeya Xristiyaniyê, felsefeya İslamê, felsefeya Cihûyan, o felsefeya Bizansê. Her çiqas, her çar ekol hebin jî ekolên bingehîn û du ekolên mezin, ev felsefeya Xristiyanî û felsefeya İslamî ye. Belê ji xwe di bernameya taybetmendiyên felsefeya serdema navîn de me navê wan gotibû. Ev ekol çima wer hatine binavkirin û taybetmendiyên wanên bingehîn çi bûn? Me di bernameya neşaj bim di beşa duyemîn de meqala wan kiribû. Belê 26 bû herhalde. 26 Yani ji bo vê sezonê em bêjin beşa bernameya dudiya. Ji xwe kesên bixwazin dikarin cardin li wê beşê jî guhdar bikin.
بله از دیسا جی به هواکه که دوباره بکم و بیجم ده فلسفه سردما ناوین ده مجارا بنگهین دینه باوریه لوما اکولین سردما ناوین بناوی دینان تینزانین بناوی Murat, em dibêjin bira bernameyên berê cardim bên guhdarîkirin êtibama bi hevokekê serdemê rave dike. Ya sezgin gune ne ya guhdarî me îşê wan karê wan heye hîn ew ê bikevin internetê ji wir YouTubeê vekin navê qehwe û felsefeyê binivîsin di nav beşan de wê beşê bibînin vekin saetek li reklama guhdar bikin heta nivîsa reklamê derbas bike derkeve ji xwe internet jî bu haye gigabaytê milletê hin dike yani çi bû ez alîkarî guhdaran bikim guhdarî xwe yên hêja û ezîz û şêrîn û delal tu çima nayîlî yani Tamam Murat me tiştek negu heyran tenê got dikarin bernameyên berê guhdarî bikin ew ê niha guhdar ji me hêrs bin yani piştî van yani sezgin her cara dibêm ez ji van guhdaran re viya jî bêjim tu nayîlî ez dibêm viya jî bêjim bira bielimin gune ne em ji wan re carna qehwe bişînin pirtûk bişînin ez dibêm di îda Remezanê de qurbanê de em li wan bigerin peyaman bişîn ji wan re tu nayîlî yani nizanim tu ji van guhdarê me çi dixwazî min hîn fehm nekiriye ji kerema xwe Murat ya ez ji guhdaran ez jê yani ama bê qasî te ez hez dikim qîmetê didim wan ew ê nabêjin qey bi rastî jî ez nahêlim. Na ez tiştek nabêjim ji xwe guhdarên her tiştî zanin û fehm dikin ne hewcê ez bêjim em vegerin ser mijara xwe. De baş em ez xwe despêrim mijdanê wan em baş em vegerin mijara xwe ew ê baş bî yani piştî vê kurta nîqaşê Lê guhdarên me dîsa jî tiştê beşa sezgîn qal dikir yani wek kurta ez bêjim navê ekolê felsefeyê bi dîn û baweriya tê binavkirin çimkî di felsefeya serdema navîn de mijara bingehîn dîn e. Baş Murat. Murat ji bo felsefeya serdema navîn em ê ji ku dest pê bikin yani meqala taybetmendiyên wê kiribû lê ji bo filozofên wê serdemê nêrîn û nîqaşên filozofan em ê nexşeyeke çawa bişopînin riyeke çawa yani wek bernameyên berê em dîsa bi awayekî kronolojîk herin wê çêtir be çimkî meriv bi gava dîroka felsefeyê bi awayekî kronolojîk dixwîne meriv pêşketin û guherînên fikr û remanan çêtir fehm dike yani muqayese dike di felsefeya serdema navîn de jî em pêşiyê felsefeya xrîstiyaniyê dibînin. Baş e ez wê gavê ez ê ji pirsa xwe ya ewilê dest pê bikim felsefeya xristiyaniyê çi ye jaliyê mijar û nîqaşan ve em felsefeyeke çawa dibînin felsefeya xristiyaniyê çi ye felsefeya ku li ser dogmayên xristiyaniyê ava bûye felsefeya ku bingeha xwe ji dîn û baweriya xristiyaniyê digire em wek felsefeya xristiyaniyê binav dikin di felsefeya serdema navîn de ji xwe berê jî me gotibe her çi qas tu tenê îş tez bêjim dîsa jî min di navberê de got taybetmendiya herî mezin dîn e bawerî ye ji ber vê sedemê em dikarin bêjin felsefeya xristiyaniyê felsefeyeke teolojîk e teosantrîk e ji navê wî jî em fehm dikin ji xwe yani bi navê dîn û bawerî em zanin di felsefeya xristiyaniyê de ew dogma û doktrînên xristiyaniyê bi awayekî felsefî tê nirxandin nîqaşkirin di van nîqaşan de em dibînin ku hinek filozof carna dixwazin di nav dîn û felsefeyê de yani di nav aqil û îmanê de di vir de gav em dibin dîn û felsefe aqil û îman aqil felsefeyê temsîl dike dîn û îman jî yekin dixwazin di nav aqil û îmanê de yani di nav dîn û felsefeyê de hevsengiyekî ava bikin yani tekiliyekî ava bikin lê bi her awayî di vê serdemê de dîn di pêşiya felsefeyê de ye. Murat ez vê merak dikim ev taybetmendî di felsefeya xristiyaniyê de çawa xwe nîşan dide yani li gor ku dîn di pêşiyê de ye û felsefeyeke teolojîk e mijarên wê jî li gor van taybetmendiyan tên hilbijartin newlo belê ji xwe gava em li mijarên felsefeya xristiyaniyê dinêrin em teolojiya xristiyaniyê dibînin hebûna Xwedê jiyana piştî mirinê gunehkariya mirovan û li gel van mijaran em hinek nîqaşan jî dibînin mînak di xristiyaniyê de nîqaşa li ser heyîna İsa li ser hebûna İsa yani gelo İsa mirovek bû an lawê Xwedê bû an Xwedê bi xwe bû di felsefeya xristiyaniyê de ev nîqaş û gelek nîqaşên bi vî şiklî
bi awayekî felsefî hatine nirxandin. Armanca wan ev e ku ew dogmayên di Xristiyaniyê de cih dikirin bi awayeke felsefî piştrast bikin û hêza Xristiyaniyê xurtir bikin û li hemberî rexneyan Xristiyaniyê biparêzin. Tedî ji bo felsefeya serdema navîn me gotibû piştî zayînê di sed sala duduyan de dest pê dike û heya sed sala pazdeyan dewam dike. Sêzde sed sal. Belê, me gotibû di dîroka felsefeyê de serdema herî dirêj e. Ji bo felsefeya Xristiyaniyê serdemeke taybet heye yan? Di nav vê dîrokê de. Belê. Na, serdeme yani wek dîrokeke serdemeke taybet tune ye. Ji sed sala duduyan heya sed sala panzda yani bi tevahî di serdema navîn de em bandor û giraniya felsefeya Xristiyaniyê dibînin li Ewropayê. Belê. Lê em çawa bêjin jalî mijaran ve em dikarin bikin du beş. Yani wek du şaxên wî hene felsefeya Xristiyaniyê di nav xwe de dibin du şax. Lê em vê bandorê 1300 sal dibînin. Ev kîjan beşin kîjan şaxin dikare navê wan serdema ji me re bêje û helbet em behsa dîroka wan jî bikin. Em dikarin navê du serdeman cuda bêjin. Van serdeman hem jaliyê dîrokê ve hem jî jaliyê mijar û nîqaşan ve ji hev cuda ne. Serdema ewlî serdema patrîstîk e. Ji sed sala dudiyan heya sed sala heştan dajo. A duyemîn jî serdema skolastîk e. Ew jî ji heşta, ji sed sala heşta hema heta sed sala panzda dajo. Ve çaxê em ji serdema ewilê dest pê bikin. Te got serdema patrîstîk ne? Belê, patrîstîk. Berê ku em qala taybetmendiyên serdema patrîstîk bikin ama tu karibî wateya patrîstîk ji me re bêjî. Wateyeke wêya taybet heye gelo nizanim dişibe peyva peder, bav, ti têkiliya pêr heye yana? Belê heye, ji xwe jûrtê yani koka wî jûrtê. Gav em di wateya wî binêrin, ji xwe em ê taybetmendiyên serdema patrîstîk jî bibînin. Patrîstîk wek te got ji pater, peder tê, di latînî de pater, Farsî de jî bêm bav wek peder tê bikaranîn. Ji xwe ji vê serdemê re jî dibêjin patrîstîk peryod. Patrîstîk bi du wateyan hatiye bikaranîn. Ji ber ku filozofên wê demê piranî rahîb û pederên dêrî bûn. Yani felsefe jalî wan dihat meşandin. Peyva patrîstîk hatiye bikaranîn. Wateya din jî ev wateya pater rasterast bav e. Yani tedî ji bo ew ê jî ji bo bavsalarê jî em dibin patriarka. Me behsa vê kiribû. Ew ê di lîteratûrê de jî Church Fathers yani bavên dêrê wek mezinên dêrê. Di Xristiyanî de bav têgiyeke girîng yani. Yani wek mezinên dêrê bavên dêrê. Bi vê wateya qesta wan ew e sezgîn avakarê dêra katolîk in. Yani dêra katolîk wek saziyeke ji bo wan girîng e. Gav em dibên dêr em tenê dêreke qesta me ne tenê dêrekê ye. Yani ew dêra katolîk wek saziyeke mezin hemû dêrên katolîk girêdayî wî ne em qala wî dikin. Yani avakarên mezinên dêra katolîk in. Lê dûre peyva patrîstîk hinek firehtir dibe ji bo hemû peder û rahîbên kilîseyê tê bikaranîn. Gava got behsa van tişta dikir ez ew merak kiriye. Peyva te dît patriot heye welat Parêz tiştekî ne nişte koka wê ji wirtê. Ez ketim ferhengê tiştekî ecêb nizan. Patriotik. Yani wek kok ji wirtê yani behsa dîsa referansa bav heye fadir gotî. Nizam em ê dûrê taybetê em ê lê binerin. Murat di serdema patrîstîk de em felsefeyeke çawa dibînin. Serdema patrîstîk xwediyê kîjan taybetmendiyan û taybetî kîjan mijar di vê serdemê de hatine nirxandin. Sezgîn serdema patrîstîk jaliyê dîrokî ve destpêka Xristiyaniyê ye. Yani di destpêka Xristiyaniyê de derdkeve pêşberî me. Xristiyanî wek tu zanî piştî mirina İsa, pêxember İsa jaliyê hawariyên wî wek hat belav kirin. Di sed sala dudiyan de nûnû belav bû dünyayê. Heta dünyayê jî ne yani li heremekî biçûk belav bû.
û heta li gelek cîhan jî em dikarin bêjin ev bawerî qedexe bû. Yani gelek kes datin kuştun. Em ê di bernameyên berê de jî qal bikin filozofên vê demê jî ji wan gelek hatine kuştun. Yani ji ber ku dînekî qedexe ye, bawerekî qedexe ye, ji ber wan fikr û ramanên xwe hatine kuştun. û ji ber ku baweriyeke nû ye, dînên wek Musevîtî û dînên polîteîst gelek rexneyan li hemberî wî dikin. Yani ji bo wî biçûk bikin, ji bo rê li ber belavkirina wî bigirin. Li ciyekî Xristiyanî derket, yani li Qudus û derdora wî Musevîtî xurt bû. Li gelek cîhan wek Ewropayê, dewleta Romayê baweriyên polîteîst hebûna xwe didomandin. Xristiyanî gava wek dîneke nû, baweriyeke nû derket, wek hemû baweriyên nû rastî êrîş û rexneyan hat. Ji ber van sedeman em di serdema patrîstîk de felsefeke parastinê dibînin. Yani dixwazin Xristiyaniyê li hemberî van rexne û êrîşan biparêzin û Xristiyaniyê belav bikin. Ji ber viya felsefeye bikaranîne. Yani tiştên di Xristiyaniyê de qal dikin, tedî tiştên dînî wek çawan bêjin gotinên Xwedê dixwazin bi felsefeyê milletê kane bikin bêjin ku bi mêzekin binêrin van tişta nedûrî aqilane. Em bi felsefeyê jî van tişta dikarin rave bikin, dikarin wek piştrast bikin. Loma wek felsefeyeke parastinê em dibînin. Me got parastin, ev parastineke çawa ye, yani li hemberî çi ew diparêzin, te qala felsefeya parastinê jî kir. Ev felsefeyeke çawa ye, dixwaze ka em hinekî vêya vekin. Ev parastin di serî de bêjim di parastineke fikrî ye. Xristiyanî gava wek baweriyeke nû derdikeve, bi dogmayên nû xwe derdixe pêş. Helbet ji van dogmayan hinek di baweriyên berî Xristiyanî de jî hebûn. Yani ji gelek aliyan hinek dişibiyan hev, lê ji aliyeke din ve jî tiştên nû jî digot. Li ser hebûna Xwedê, li ser gunehê mirovan, li ser pîrozbahiya İsa, filozofên wê demê an jî rahîbên wê demê, pederên wê demê dixwazin li hemberî rexneyan Xristiyaniyê biparêzin û dixwazin bi vî awayî milletê kane bikin. Yani Xristiyaniyê di nav milletê de belav bikin bi vî awayî. Yani ew dogmayên di dînê de cih digirin, dixwazin bi rêya felsefê jî îspat bikin û bi vî awayî Xristiyaniyê xurttir bikin, bingeheke jê re çêkin. Çimkî gava Xristiyanî belav bû, yani gava İsa hat kuştin, pirtûkekê wan tu nebû. Yani wek dîneke em bêjin bi teşkîlat nebû. Piştî mirina pêxember İsa ev teşkîlat çêbû, ev pirtûk çêbû, konsül li ser wan çêbû. Loma dixwestin Xristiyaniyê xurtir bikin, ji vê felsefeya parastinê re jî em dibêjin felsefeya apolojî, yani felsefeya apolojetik an jî apolojî. Te got ji bo piştrastkirina Xristiyaniyê ji felsefeyê alîkarî girtinin. Yani li vir em hevkariya dîn û felsefeyê dibînin. Ev felsefe kîjan felsefe ye? Felsefe Yunan antik e. Bingeha felsefeya Xristiyaniyê heta ne tenê Xristiyanî, yani ji bo felsefeya serdema navîn giş em dikarin bêjin, bingeha xwe ji felsefeya Yunan antik digire. Lê di serdema patrîstîk de ji nav filozofên Yunana antik bi taybetî yek derdikeve pêş, Platon. Felsefeya ku Platon li ser îdeayan ava kiribû, li gor Xristiyaniyê tê guhertin, bi van fikran re felsefeya Xristiyaniyê li ser sîstemek ava dibe. Gava me qala felsefeya Platon kiribû sezgin di beşa Platon de, tedî me gotibû felsefeya Platon, sîstema Platon ne dîne, lê felsefeya ku wek dîn herî nêzî dînî ye. Yani sîstemeke çawan bêjin maneviyata xurt wek spiritüel, felsefekî spiritüel me didît, qala îdeayan dikir. Yani îdea nel vê alemê ne, êle aleme li kîja alemê ne. Yani digo ruh berê li îdayê bû, ê dûre jê dihat qewrandin, diket. Yani gava di Xristiyanî de vana bidî berhev, tinek tiştên hevpar çê dibin. Loma bi taybetî felsefeya Platon
hilbijartine. Ji serdema Yunana antik navên filozofên wek Sokrates, behsa Platon kir, Aristoteles kêm zêde em zanin. Murado Tales. Navên meşhûr nere Murado Tales jî. Lê araz ji felsefeya Xristiyaniyê navê filozofek bi rastî nehat bîra min. Serdema patristik de kîjan filozofene Murat? Em behsa nava bikin. Edebêm sedema biya ew sezgîn. Ana felsefe Yunan antik nek popülere. Tedî di filma de tê bikaranîn li ser pirtûk tê nivîsandin. Mitoloji xurte. Mitoloji xurte û wek felsefeyeke seküler hinek tê dîtin. Loma di nav miletê de nek popüler berbela ve felsefeya Xristiyaniyê ji bo felsefeya İslamê jî ev derbasdar e. Tim wek yani arast ne ew kî valayê jî yani ji ber ku tim bi dînê tê binavkirin hinek wek bi mesafe nêz dibin. Yani wek balawan em bêjin naqçîneya jî popüler nebûye. Wek te ji ber van sedema mesela gelek navê wan navê gelek filozofê wan nizanin. Di serdema patristik de navê filozofan mesela Clement di ser de tê bîra min. Ji bajarê İskenderiyeyê dure me gotibû tedî baweriyekê qedexe Clement jî hatiye kuştin. Origenes heye ew jî ji İskenderiyeyê. İskenderiye wê demî di devleta Romayê de piştî bajarê Romayê bajarê herî mezin e. Yani Loma wek zanîngeh dibistan ji xwe pirtûkxaneya wî meşhûr e. Li Misrê. Li Misrê. û di serdema patristik de ne tenê serdema patristik di felsefeya Xristiyaniyê de filozofekî mezin û giregir heye sezgîn. Kî ye? Augustinus. Saint Augustinus. Yani Augustinusê pîroz, an jî Augustinusê xoşewîst. Van merva giş ev sezgîn. Yani em navê wan dibêjin Clement, Origenes tedî me gava Platon, Thales, Herakleitos me qal dikir. Me hinek henekê xwe bi wan dikir. Vana ne ewin yani giş mervê Vatikanê ne. Papa gava derdikeve serî giş li ser vana li serê vana son dixwin. Loma gavam qal dikin em gerenek ciddî bin. Yani bi rastî Clement, Origenes, Augustinus navên karizmatik in. Wele karizmatik in o sezgîn wek migo em pir bela xwe di wan nedin. Yani here goy Vatikanê. Tu zanî bi milyonan insan li me guhdarî dikirin yani. Erê. Piştî serdema patristik Murat, serdema skolastik hebû ne bro? Belê sezgîn serdema skolastik hebû. Ew jî ji sed sala heşta yani piştî serdema patristik dest pê dike. Ji sed sala heşta heya sed sala panzda dajo. Di felsefeya Xristiyaniyê de wek şaxa duyemîn e, serdema duyemîn e. Em behsa vê serdemê bikin Murat, tu dikarî li ser vê serdemê hinek agahî bidin? Helbet sezgîn agahî bidim yani ma ji xwe îş û karê min çi ye, li vir qehwa min qediya ye, bi xeberdanê qirikli min ziwa bûye. Tu nabê ez qehwa hevalê xwe dagirim, biskûyîtekê deyne ber çayê wî. Hema tu dikarî agahî bidî me Murat, tu dikarî rave bikî Murat. Ya çi ye Murat? Ka ez qehwa te dagirim lê biskûyît tune ya, xwe dengê biskûyîtê jî yani bifikirim. Mera di çay de bike kinerim dike. Lê ez careke din ez ê bînim Murat. Sezgîn di bernameya berê de te gotu ez ê qehwe jî bînim. Lê tu tişt li ortê tune. Tamam. Qeydê de dengê te heye yani guhdarê mezanin. Tamam ez ê qehwe û biskûyît bi hev re bînim. Biskûvîtê erzan nîne bi qeymaq. Tamam ya sos di vê qîrîza aboriyê de ez ji bo xatirê felsefeyê biskûyîtê herî baş tere bînim. Nizanim kîjan e ez naxwim. Madem ısrar dikî. Bi qehwa te jî dagir tamam kerem kî ji kerema xwe em dewam bikin. Belê sezgîn meqala serdema hevmamı gotan serdema biskûvît. Serdema skolastik meqala serdema skolastik dikir. Navê serdemê wek serdema patristik li ser tevahiya serdemê hinek agahî dideme. Skolastik wek tu jî texmîn bikî ji skolayê tê. Yani skul, dibistan, mektep. Ev serdem çima bi navê dibistanê tê zanîn? Çimkî divê serdemê de Xristiyanî felsefeya Xristiyaniyê di saziyên perwerdehiyê de bi awayeke sistematik tê nirxandin. û xên jî nirxandinê perwerdehiyeke bi pergal em dibînin. Yani ev jaliyê dîrokî ve ji sed sala heşta dest pê dike. Êdî gavam duê sed salê dinêrin li Ewropayê yani wek ev sed sala Xristiyaniyê ye
خریستیانی د دولت رومای ده به دینی فرمی هزا خو خورتوکه دیرو کاتدرالین بلند و مزن muazzam tenava kırın. U dibstanên girêdayîvan katedralan tenava kırın. Ji bo perwerdehiya xristiyaniyê û felsefeya xristiyaniyê ev pêvajo jî rê li ber avakirina zangehan vedike sezgîn. Ji serdema navîn ki bu digot naybiram yani di gotarekî dixwin ben bêjin ji serdema navîn mîrasa herî mezin wek ew binav dikin ji bo Ewropayê du tişt wek mîras mane ji Ewropayê re dêr û zanîngeh. Yani bingeha zanîngehan jî divê serdemê de hatiye avakirin. Mînak li Parîsê tu zanî dêra ew heye Katedral Notre Dame. Erê şwe nizanim tê bîra te 4-5 sal berê agir pêk ketibû. Şewitî bû. Heta berî çend rojan jî Cunûve Cunûve restore kirin ji gelek cîhanê ba ew kirin. Notre Dame jî ew navê wî pir meeciban dibûya. Notre Dame bi fransîzî têwatê ew ê xanima me yani qestavan Meryem e. Meryem Pakize em bêjin. Xanima me yani xanima mezin ew jî qestavan Meryem yani Hazretî Meryem'e li ser navê wî vekirine. Meryem wek dayik piranî tê pênasekirin tê binavkirin li ber direkt wek xanim. Xanim jî binavkirineke xweş yani xanima mezin. Acebat yani min nizanî. Notre Dame, Madame. Erê dam xwe yani li wer he me digo li dêra Notre Dame'ê dibistanekî wî teolojiyê heye yani wek dibistanê ilahiyatê ev dibistana teolojiyê û dibistana mantıqa Saint Genevê dikin yek û zangeha Parîsê ava dikin ku zangeha Parîsê hin jî avahiyeke perwerdehiyê giring e dünyayê de dîsa zangeheke din zangeha Oxfordê İngiltere'ye wê de mi hatiye ava kirin yani zanîngehên mezin niha li Ewropayê navê wan derbas dibin bingeha xwe ji wê sed salê digirin o gelek zangehên bi vî şiklî jî hene. Bela sebeb ji vê serdemê re negotine serdema skolastik dibistan û zanîngehên mezin vebûne ku hîn jî bi xebatên xwe li dinyayê navdar niha jî çalakin. Serdema skolastik de em kîjan mijaran wek mijar em çi dibînin Murat? Yani wek mijar divê serdemê de jî em dîsa mijarên felsefeya xristiyaniyê dibînin. Hebûna Xwedê, têkiliya di nav Xwedê û gerdûnê de azadiya mirov yani qedera mirov hebûna xerabiyê di serdema patristik de tedî armanc parastina xristiyaniyê bû yani dixwestin xristiyaniyê biparêzin çünkü hîn xristiyanî xurt nebibû yani wek nikarbû pir dengê xwe bilind bike lê divê serdemê de armanc êdî neparastina xristiyaniyê çünkü xristiyanî êdî nehewceyê parastinê xurt biye êdî armanc feamkirina xristiyaniyê loma ew em bêjin filozofên xristiyaniyê peder û rahibên xristiyaniyê nîqaşên gelek mezin dimeşînin ji bo xristiyanî baş pê şîrovekirin baş pê feamkirin û bi vî awayî ji rêya rast dernekevin ji bo van şîrove û nirxandina jî felsefeya Aristoteles bikaranîne. Ev jî di nav serdemên patristik û skolastik de ferqeke dine. Di serdema patristik de me bahsa bandora Platon kiribû. Bandora Platon hebû. Ka ji vê serdemê navê çend ha filozofan jî ji me re bêje û em hêdî hêdî bernameya xwe biqedînin Murat. Li vir navê filozofan sezgîn Thomasê Aquinayê heye, Williamê Ockhamy heye. Ev aşîra wan ya gundê wan ev nav bi rastî navê xweş in yani Thomasê Aquinayê, Williamê Ockhamy ev navê gundê wan navê bajarê wan Roger Bacon heye, John Scott û Serigena heye, Albertus Magnus heye. Yani navê wan hinek zehmetin lê hêdî hêdî em ê hîn bibin. Elbette yani wextê me pir e qehwa me jî pir e. Tişteke dixwazî ji bo dawî bêjî an em bernameyê biqedînin. Sezgîn li ser ew ez dixwazim tiştek bêjim tedî me di nav serdemê de di nav serdema felsefeya xristiyanî de me qala serdema skolastik kir ana
skolastik wek peyv jî heye. Yani serdema skolastik û ramana skolastik ji hev cuda ne. Erê hinek dişibin hev, serdema skolastik wek me got hinek ew e. Yani navê serdemekî ye. Bele bele. Lê gava em dibêjin ramana skolastik, felsefeya skolastik bi tevahî em qala serdema navîn dikin. Çi ye skolastik? Ramana skolastik, ramana ku li dêrê hatiye vekirin, li dibistana dêrê hatiye vekirin. Yani ramana ku felsefeya ku hinek girtî, hinek muhafazakar, hinek konservatîv. Wek ramaneke em çawa bêjin bi dogmayên dînê hatiye pêçandin. Di bernameyê de dogma me pir bikaranî. Dogma çi ye? Dogma tiştên ku li ser nîqaş û rixne pir nayê kirin. Gavam qala dînê dikin mesela em dibên Sabitin ya fikre sabitin yani erê. Din di dînê de fikr û raman din bawekî dogmatik derdikeve pêşiya me. Yani tiştên di dînê de pir nikare bê guhertin, nikare bê em çawa bêjin rexne kirin. Ev mesele jî ji xwe di nav dîn û felsefeyê de wek ferqeke mezin derdikeve pêşiya me. Di felsefeyê de wek tu zanî rexne di pêşiyê de ne, nîqaş di pêşiyê de ne. Lê gava em dîn û felsefeyê didin berhev, dîn wek beşeke dogmatik dimîne. Baş Murat, îro em di serdema navîn de bi taybetî em ketin nav mijara Xristiyaniyê û me behsa du şaxên girîng avê serdemê kir, patristik û skolastik û me behsa çend filozofên girîngê vê serdemê jî kir. Gelek spas malata ava agahiyên têr û tije bûn. Sağ vî ya eger ji bo te jî yani tu jî ji bo te jî em bêjin guncav be di bernameya pêş de ez dixwazim êdî qala filozofan bikim. Êdî de em bikevin. Yani ew Clemente Origenes'e Erê em wan nas bikin em êdî hinek nas bikin. Di bername pêşê de êdî de me dest bi van filozofan jî bikin. Baş Murat. Tişteke dawî tu bixwazî bêjî? Na, spasiyat dikim. Tişteke me bêje yani. Îro tu gelek carat ser mi dahat? Na, rica dikim Sezgîn. Tabii henek. Em biqedînin bernameyê. Biqedînin em. Belê guhdarên hêja heta bernameyekê din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja heya bernameyekê din bimînin di xweşiyê de bê qehwe û felsefe nemînin. Bi xatirê we. Bi xatirê we. Kahve û felsefe.